هێزن ئاسایشا پێدێ دوو ئەندامên Parta Demokrata Kurdistana Sûriya li gundekî devera Dêrikê girtin. Îro dewriyeke hêzin asayişa PYD bi ser gundekî başûrî bajarê Dêrikê de girtin û du endamên Parta Demokrata Kurdistana Sûriya girtina. Yek ji wan endama, endamê Komîta Liqê bû û li devera Efrînê jî endamekî serkirdayetiya wê partiyê piştî 3 mehan ji zindanên xwe berdan. Nûçegihanê Arkê li bajarê Dêrikê ragihand ku îro dewriyeke hêzên asayişa PYD bi ser gundê Tilxenzîriyê başûrî bajarê Dêrikê de girtina û Umer Xelef, endamê Liqê wî gundî yê Parta Demokrata Kurdistana Sûriya li gel Îmad Saîd Yûsef ji malên wan derxistina û birin navenda asayişê li bajarê Dêrikê û hîn di zindanên PYD de ne û heta niha tu sedemê girtina wan nehatiye zanîn. Ji aliyê xwe ve welatiyekî gundê Tilxenzîrê nexwest navê wî bê eşkere kirin, ji Arkê re got dewriya asayişa PYD ji bilî êrîşkirina wan li ser her du malên navborî bi ser mala Mehmûd Cindî Lewent, endamê Encûmena Liqê Dêrikê yê Parta Demokrata Kurdistana Sûriya de girtin. Lê Mehmûd nel mala xwe bû û ji ber wê yekê jî ji girtinê rizgar bûbû. Wî welatiyê gundê Tilxenzîr herwiha got heta niha tu sedem ji girtina endamên Parta Demokrata Kurdistana Sûriya re tuneya ji bilî ku wan alîkarî ji bo koçberên devera Şingalê kom kirina. Fişarên Partiya PYD û hêzên wê yên çekdar li ser gundên başûrî bajarê Dêrikê berdewam in. Ku di roja sihê meha şeşan ya sala îsal da hêzên PYD Haşim Moho endamê Komîta Şaxê Dêrikê yê Parta Demokrata Kurdistana Sûriya her li wî gundî girtibûn û ji wê demê ve li cem asayişa PYD di zindana bajarê Dêrikê de ya. Heta niha nehatiye berdan. Berî 3 rojan jî wan hêzan Ehmed Şêxê endamê Liqê gundê Quldêman yê Parta Demokrata Kurdistana Sûriya li wî gundî girtibûn û piştî çend dem ji mêran ji lîkolînê ew ji zindanê berdabûn. Hêzên PYD li devera Dêrikê dest bi girtina endam û alîgirên Parta Demokrata Kurdistana Sûriya kirina. Lê li devera Efrînê endamê Komîta Navendî yê wê partiyê piştî 3 mehan ji girtinê ji zindanên xwe berdan. Adile Ehmed, Programa Ark.